Gelî temaşevanên hêja silav û hîviyên dema xweş ji we re diyarîne ji min Dexîlê Şemo ji hevkarên demê li hevgihandina Kurdan li Dengê Amerîka. Bi wê hêviyê ku em Kurdan bigehîne ê ku serhatî û bûyerên li cîhanê diqewimin pêk guherîn, Dexîlê Şemo ji vê rê ji Stûdyoya Dengê Amerîka li Washington DC dê digel we be. Îro em ê bi hev re van babetan temaşe bikin. Kongresê Amerîkî Wezîrê Derve pesend dike ev proseye çawa dibe û kî di terazûa Kongresê de maye. Piştî dehan salên jiyana siyasî, tirsa Hillary Clinton ji çi ye û ew peşîman e çi ye? Serok Obama dest bi hewlên reforman di qanûnên penaberiyê de dike û Obama soza alîkariya bi 155 milyon dolaran ji Sûriye re dide û dibêje, Rejêma Esed wê bi dawî bê, Netewên Êgirtî jî hişdariya wêrankariyê li Sûriya didetin. Gelo gelê Sûrî li benda vê alîkariyê û van hişdariya bûn yan ew çaverêyî kiryarek mezintir dikin? Çalakvanekî Sûrî bi rêka Skypeê bersiva bernama lihevgihandina Kurdan dide. Hîviyek piçûk û guleyek. Dirûşmê pêşangeha hunermendê şêwekar Luqman Ehmed bû li Galeriya Jerusalem Fund lêre li Washington. Û çarêka bermaya xwarinê li cîhanê milyarek birsiyan têr dike. Silavên dubare bînerên hevgihandina Kurdan. Civata Sînatorên Emrîkî destnîşan kiriye Serok Barack Obama ji bo posta Wezareta Derve Sînator John Kerry pesend kir. Ew dê cihê xanim Hillary Clinton bigirtin lê hêşta şerê Kongresê ji bo pesendkirina berbijarên postên diyên bilind yên hikûmeta Serok Obama maye û dê li çend rojên bên bête kirin. Sînatorê navdarê Demokrat û berbijarê serokatî li sala 2000 ê John Kerry digel xanim Hillary Clinton Wezîra Derve ya li ser çonê amadeyî civîna pesendkirinê bûn. Ez tu kesî nas nakim di vê jiyanê de ku ji John Kerry bêtir hatiye amadekirin da ku bibe Wezîrê Derve. 94 sînatoran John Kerry ji bo postê Wezareta Derve pesend kir, hember sê dengên dij. Li sala 1984 ê John Kerry cara yekê kete civata sînatoran û heta niha çar caran hatiye hilbijartin. Lewan wî nav û dengê baş di nav endamên Demokrat û Komariyên civatê de heye. Bi belavkirina programên ku alîkariya misogerkirina çekên navokî, bayolojî û kîmawî nekevin nav destên welatên dijmin û teroristan de, wî rêveberiya Civata Senotaya Amerîkî jî kiriye ku rêkeftina stêra nû ya li gel Rûsya serrast bike. Lê dema Buhara Ereb jî Senator Kerry herdem alîkar bû. Gelo proseyê pesendkirina destnîşankiriyên serokî ji bo postên bilindên hikûmetê çawa birêve diçitin? Werin em vê raportê temaşe bikin. Li gora destûrê Emrîkî civata sînatoran desthilat heye li ser pesendkirin yan jî redkirina postên hikûmetê, dadwerên dadgeha bilind û karbidestên pilebilindên hikûmetê. Weka pişkeka proseyê pesendkirina destnîşankiriyên posta, civata sînatoran civînên guhdarîkirinê rêk diêxin û endamên her du partiyan pisyaran ji kandîda dikin û li van salên dawî ev proseya germ û gur bûye. Bêguman li rûy nerîtewa serokkaran ray xۆیان لەسەر کاندیدان بردۆتە سەر، ئەمەش هەروەکو خۆی ماوەتەوە، بەڵام هەرچۆنێک بێت لەوەتەی هەشتاکانەوە پەسەندکردنەکان جار بە جار سەختتر و سیاسیتر بوون. ڤی نەریتی دەست پێ کرد بێ شەڕێ ساڵا 1987 ێ di civatê de li ser pesendkirina Robert Brooks yê parêzyar ji bo Dadgeha Bilind Demokrat li dij bûn lê neşiyan rê lê bigirin. Du salan di pê re rê li destnîşankirina John Tower bi Wezareta Berevaniyê hate girtin. Her du partî bawer dikin ev civîn û şer li ser kandîdan bo postên bilindên hikûmetê yariyek rewa ye. لە ڕابردوودا زۆرجار وا ڕۆشتبوو کە بڕیاری هەڵبژاردن دەگەڕێتەوە بۆ سەرۆک بە مەرجێک لە چوارچێوەی گونجاودا بێت، بەڵام ئێستا خەڵکانێکی زۆر لە پارتی ئۆپۆزسیۆن دژایەتی زۆرێک لە کاندیدان دەکەن. Her çawa bit eva bûye pişkeke kêşvekêşên siyasî û kempênan li Amerîka ku qet bi dawî nayên. Piştî pesendkirina John Kerry bo Wezareta Derve, di vê hola sînatoran de dê şerê dahatî li ser dadwerekê Dadgeha Bilind bitin û herwesa wezîrê berevaniyê. Ev rengirûniştin ji nerazîbûnên xelkê jî vala nabin. Û berî karê wê weka Wezîra Derve ya Amerîkî bi dawî bêtin, Xanim Hillary Clinton huşdarî ji berbelavbûna tundreyên Îslamî li Bakûra Afrîka dan. Ji bilî vê gelo Xanim Clinton çi xema vî karê weka diplomata bilinda Amerîkî digel xwe dibe? Di wê danûstandina digel rojnamevan û xortan de ji çendîn welatên cîhanê xanim Clinton huşdarî da ji werar û zêdebûna pêla tundrêyên Îslamî li seranserî Bakûra Afrîka û berbelavbûna wê. Ev armanca şoreşa erebî nebû. Xem û alozbûneka mezin heye li seranserî herêmê. Ji ber wan kesên tund û tîjiyê bi kar tînin, dê bi zavekê de ku bîr û boçûnên xwe yê tundrê bi cih bînin, li şîna ku di siyasetê de beşdar bibin. Xanim Clinton got, Kuştina balyozê Emrîkî û sê karmendên dî li Lîbya xema wê ya herdem e. Helbet ez gelek bi xem im ji ber wan Emrîkiyên ku li Binxazî giyanê xwe ji dest dan û ez gelek ya bizavê dikem piştrast bikim hindî ji me bêt rêkê li ser hatiyêt wisa bigirîn. Lê wê got jî ew gelek bîreweriyên xweş ji karê xwe weke mezintirîn diplomata Amerîkî digel xwe dibetin û dema pisyar jî hatî kirin ka dê xwe ji bo serokatiya 2016 berbijar biketin wê got, Wê bawerî bi hindê heye divê di jin bigehte bilindtirîn pileyan lê niha ew hizra kempêneke diya serokatiyê naketin. Ez di vî demî de hizra tiştekî wisa nakim. Ez çaverê hindê me heta ku ez demê karê xwe wek wezîra derve dumahî tînim û bişêm tola kêmxewiya nêzîkî 20 salan vekim. Xanim Clinton ku ji sala 1993 heta 2001 ê xanima êkê ya Amerîka bû û ji sala 2009 ê Heta 2013 wezîra derve bû, li ber e bîreweriyên xwe binivîsitin, lê hêşta biryar nedaye ka ew ê çi babetan bêxe nav wan bîreweriyan. Serok Barack Obama dibêjtin hevbaweriyek li Amerîka peyda bûye ji bo encamdana rîforman di sîstemê penaberiyê de li Amerîka. Jimareka sînatorên her du partiyan di Kongresê Amerîkî de pêşniyazek kirine ji bo rêk xweş bibe 11 milyon penaberên nedestûrdayî li Amerîka maf hebitin bibin hevwelatiyên Amerîkî. Serok Obama li welatî geriya da behsê rêbazên xwe biket sebaret wek ew dibêjîtê sîstemeke şikestî ku eger kiriye li ser bi milyona kesan yê ku keftîne ber sîstema aborî û siyasiya welatî. Li Las Vegas, Rêzdar Obama got, Plana ku ji aliyê her du partiyan ve li civata senatoran hate ragihandin, nîşana hindê ye ku hemî di hev bîr in ku pêdivî ye pêngavek bête havêtin. Îro ez hatime vir çunku niha demê guhertinên berfireh e di qanûnên penaberiyê de. Plana ku ji aliyê senatoran ve hate ragihandin dê pirsa parastina tuxîbî bi pirsa welatîbûna mişextet neqanûnî ve girêdet. Ew dê navit xwe nivêsin, bacê den, fêrî îngilîzî bin, berî ku rêka wan bête dan bi awayekî qanûnî li Amerîka bijîn û kar bikin. Bo nasîna raboriya kargeran dê vekolînê tund hêne kirin û bo wergirtina vîzayê dê şertê tundtir êne danan. Lê zêdebarî hindê dê rêkê li wan kardariya girin yên ku bi mebest kargerên neqanûnî werdigirin. Serokî got rêka berev welatîbûnê bi lez nabit lê dê ya bi edalet û rewa bit. Senatorê Komarê dijî wan pêşniyaza ye. Em bawer dikin divêt xelk li bendê bin heta amade bin bêne wergirtin bi proseyekî edetî û divêt em wan kesên qanûnê dişkînin xelat nekeyn. Serok Obama soz da ku bernivîsa biryara xwe binêrite Kongresê heke rêk li plana civata senatoran hate girtin. Eger Kongres li demê kêrhatî vê berevpêş nebetin, Ez ê pêşniyazeke xwe rewane bikim û rijdiyê li wana bikim dengî li ser bidin. Şarezayê Zanîngeha George Washington dibêje diyar nîne ka ev pirse dê çend pêçit. Evca tu ê herî civata nwêneran cihê tu dizanî te dengên demokrata lê hene. Lê John Boehner serokê civatê dê rê bide ew bigehet dengdanê û ew dizanitin renge piraniya endamên partiya wî dij bin. Serok Obama îna bîra Emrîkiyan ku ev miştimirre ne li ser siyasetê ye, belku li ser wan kesa ye yêt ku dixwazin di civata Emrîkî de derfet û delîve hebit. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Êgirtî rijdiyê li aliyên şerî li Sûriya diketin heta şerî ragirin û pêşvenêrê aştiyê li Sûriya Lexdar Brahîmî dibêjitin Sûriya wêran dibitin. Bi aliyekî dî ve mezna şîretkarekê serokên Emrîkî bawer diketin rewşa Sûrî girêdayî cihgirê rejêma Esed e û hêşta ew cihgir nexuyaye. Pêşhata nû li Sûriya hêrîşa firokên Îsraîlê bû. Hinek jêder dibêjin ew li dijî karwanekê veguhastina mûşekên dije firokan bû ji bo Hizbullah li Libnanê. Di gel şermezarkirina wî kiryarî ji aliyê Rûsya ve, Îran gefeyan li Îsraîlê dike. Ev peyam hevdem bû digel huşdariyên Netewên Yekgirtî ji wêrankariyan li Sûriya. Di konferansekî de li Kuwêtê, Ajansa Alîkariya Netewên Yekgirtî daxwaza milyar û nîv dolarên alîkariyê ji penaberên Sûrî re kir. Kuwêt û Mîrgehên Erebî soza 300 milyon dolaran da. Berî hingî, Pêşvenêrê Netewên Yekgirtî ji bo aştiyê li Sûriya hişdarî da ku Sûriya parçe dibitin û rijdî li civata tenahiyê kir kiryarekê bi lez biket. Syria is being destroyed. سووریا وێران بووە. هەندێ جار کە وا دەڵێم لایەنەکان لێم تووڕە دەبن. بەم وێرانبوونەی سووریاش ناوچەکە دەکەوێتە ڕەوشێکی خراپەوە و ئەمەش بۆ تەواوی جیهان گرنگە. هەر بۆیەشە ئەنجوومەنی ئاسایش ناتوانێ بەردەوام بڵێ ناکۆکی لە ناویا هەیە. ئەگەر هەر وابێ، ئەوا پێویستە چاوەڕوانی ڕەوشێکی خراپتر بکەین. بە عالیخۆڤە سەرۆکی ئەمریکی باراک ئۆباما سۆزا ئالیکارییا 155 ملیۆن دۆلارên زێدەتر دا ji bo alîkariyan li Sûriya. Bêşûbara Amerîka gihişte 365 milyon dolaran. Xelkê Sûrî jî bi hîviya kiryarên ladana rijêma Esed in. Lê şîretvanekê serokên Amerîkî gote Dengê Amerîka rewşa Sûrî aloz e. Libya you could see the alternatives if you. لە لیبیا ژمارەیە جێگرەوە هەبوون بۆ قەزافی، بەڵام لە سووریا ڕوون نییە کێن ئەوانەی دەبنە جێگرەوەی ئەسەد. هەتا نها di şerê du saliyê Sûriya de 60,000 kes mirîne û çi nîşan ji bo dawîhatina wî şerî nînin. Parastina herêmê jî gelek aloz bûye. The security situation is very complex. ڕەوشە ئاسایشییەکە زۆر ئاڵۆزە، بڕوام وایە گەر بەردەوام بین لە هەوڵەکان بۆ وتوێژ لەگەڵ ئێرانییەکاندا و بۆیان ڕوون بکەینەوە لە نیگەرانییە ئاسایشییەکانیان تێدەگەین و ئێرانیش بزانێ ناتوانێ بە دروستکردنی چەکی ناوکی ڕەوشەکە چارەسەر بکا. ئەرێ گەلێ سووری لە هەمبەر ڤان هوشداریان و لە هەمبەر ڤێ ئالیکاریا مرۆڤانی چ دبێژە؟ ئەرێ ئەو چاڤەڕێی چ ڕەنگە کریارینە دگەل گەڕا دویا سەرۆکاتیا باراک ئۆباما؟ چالاکڤانێکی سووری bi rêka Skypeê bersiva me didetin. Em bîra me de be ji hêj destpêkê de problema mişkila problema esasî ew bû ku dihat gotin me tecrûbe ji me ders ji tecrûbeyê Iraqê wergirtine gava Sedam rejîma wî hilweşiya piştre wê hikûmetek hat ku her yekî ji serîkî daxift û gelek perçe bûn û ji alî dinê de jî heta îro Yanî ji alîkî de Amerîka ye, em bêjin Ewropa ye yê ku dixwazin rejim hilweşe, dixwest yanî em bêjin heta niha û li gel wê jî yanî hêzên herêmî di destpêka wê yanî serî de Sûriye û Katar û Tirkiye. Ye gava em bala xwe bidinê yanî ev rejim bi xwe jî yanî ev dewlet bi xwe jî wekî Sûriye, Katar û Tirkiye Yanî hêviyê wan ji rejîma nû ya ku Sûriyê were ne wek ne ne wek hêviyê gelê gelê Sûriyê ne. Dixwazin rejîmeka dinê bînin ku xeleka Rojhilata Navîn a mesela Şîî û Elewiya û Hizbullaha Lubnanê ev xeleka ku li dora wan serkêşiya wê Îran dike tê avakirin wê xelekê bişkînin. Yanî ev gazinê ku ji wê derê tên muhtemelen yanî Amerîkayê tîne nuqteyekê ku daxuyaniyekê bide ku em ê alîkariyê bidin. Lê hema eşkere ye ku alîkarî, mesela alîkariyê sist bûye ji ber wê yekê ku bi qenaeta min ew e ku di rewşa qonaxa niha ya ku mixalefeta Sûriyê ya jî şerê mixalefetê û rejîmê ketiye wê qonaxê ku hem Amerîka hem Ewropa hem Rûsya di wê endîşeyê de ne ku Beşar û Îsraîl jî di ser de. Ya bi israr ji xwe Îsraîl ji berê de dibêje, di wê endîşeyê de ne ku rejima Beşar hilweşe şûna wê rejimeka îslamiya radîkal yanî yanî selefî û eqaîde û ev ê dinê werin ku îro li Rojhilata Navîn û li Afrîkayê û li Afganistanê li her derê yanî bûye serêşiyeka mezin bo bo ewan. Heta bi qenaeta min ez dibêjim li ser umrdirêjkirina rejima Beşar Esed Amerîka û Ewropa û Rûsya muhtemelen giyaştine biryarekê, qenaetekê, yanî her çi nayê eşkerekirin jî. Bi qenaeta min ew dixwazin niha bi rejîma Bişar Esed hêzên mixalefetê yên El Qaîdeyî, yên radîkal, yên ku cumhuriyeteka ya jî dewleteka îslamî dixwazin, dixwazin muhtemelen wan pûç bikin ya jî paş ve bixînin. Yanî wê umrê rejîmê bidin dirêjkirin da rejîm li vê mixalefetê xe, bi destê vê vî rejîmê ev mixalefet lawaz bibin. Belê kekê Murad Ciwan gelê Sûrî li benda çi kiryarekî ne, li benda çi ne ji Serok Barack Obama ku ketiye gerra xwe ya serokatî ya duê? Li benda wê yekê ne ku dinyayê behsa wê bikirana ku rejîm hilweşe ev milet hemî wê bigihîjin mafên xwe. Lê di vê meselê de ne dewletên cîran wekî Tirkiye û Siûdî û Qetar vê xwe dispêrin vê, ne li hundir Îxwan el Muslîmîn xwe dispêrin vê û ne jî Amerîka ji ber ku ev mitefîkên Amerîka û Ewropa yê esasî ne, ne ew dikarin. Yanî her çendî meriv dibîne ku daxwaza dilê wan jî Ew e ku ev ev pêkhateyên etnîkî, ê neteweyî, dînî û mezhebî bigihîjin mafê xwe, lê ema ji ber mitefikê xwe yên herêmê Siûdî û Katarewê ev ev ew nekirin. Îja loma jî binê muxalefeta herî aktîf, herî aktîf ya pêkhatî ya herî çewsandî ya ya rejimê Kurd in, Kurda bi xwe jî heta niha yanî baş neketine nav koalîsyonê. Ne em bêjin mesela şerekî bi hev re muşterek zorê bidin rejim Kurd tenê herêmê xwe diparêzin yan dixwazin biparêzin yan jî têxin destê xwe. Nadin wir li hev nekirine. Ê eger wiha be baş e rewşa Elewiya çawa ye? Em bêjin rewşa Durziya çawa ye? Rewşa Xiristiyana çawa ye? Suryaniya çawa ye? Heta xelkê Erebê ê ê ê ê sekuler ê ku ne ne radîkal in. Galeriya Jerusalem Fund li Washington paytextê Amerîkî bo demê sê heftiyan tabloyên Hunermendê şêwekarê Kurd Luqman Ehmed nîşan dan. Pêşangeha Luqman Ehmed li jêr navê Hîviyek Piçûk û Guleyek bû. Ev pêşangeh diyarî bo gelê Rojavayê Kurdistan ya ku ana di rewşek gelek xerab û aloz derbas dibe û ana li ber deriyê azadiyê ye. Hêviyeke piçûk ji bo wana ez diyar dikim. Bi tabloyên vê pêşangehê Luqman Ehmed mozaîkeke rengîn ji hîvî, xewn, azadî û pêkvejiyanê dirust dike têkel bi dîmenên derd û nexweşiyên welatê wî Sûriya, bajarê wî Dirbêsiyê û warê bîreweriyên wî Şam û Qamişlo û Serêkaniyê. Ez gelek pê pê dêşim, min gelek tablo jî ser wan çêkirin. Gelek cara ez didim girî wextê wextê ez dibînim ez wisa zeîf im yanî ez nikarim Bi hezarê kîlometrata dûrî wan im. Dilê min gelek dêşi. Dinya li min gelek teng dibe. Lê dîsanê jî carna ez wextê di hewl di ber xwe didim, ez dibêm ez ka tiştekî bikim ji wan re. Ez tablokê çêdikim ya jî tiştekî nîşan dikim. Li ser Facebookê dişînim ya jî ser malperekê dişînim. Kêfa dosta jî, kêfa xelkê jî tê. Em ji wan re dibêjin em dilê me bi we re ye. Heger çi bi destê me bê, em ê em ê we bidin xwanê. Heger em nikarin we derman bikin, lê em ê dengê we bigihînin xelkê. Luqman Ehmed êka ji hunermendên Kurdên li demekî kêm xwe daye naskirin di nav qada şêwekarên Washington de û çend bajarên diyên Amerîka. Ev dîroka ana ji mer ketî nav lepê me de gişt riya hunerê hatî. Ew ne bi riya siyaset û çekdariyê hatî. Lê em dixwazin ana dîsanê jî em piştgiriya hevdû bikin. Wek hunermenda em çawa karibin dîsanê asta miletê xwe, rengê wana bilind bikin, wan bigihînin astek bilind li ber xelkê, ji wan re bêjin em karin şer jî bikin, em karin jiyanek xweş jî çêbikin. Ji bilî ku tabloyên wî li pêşangehan li Sûriya, Tirkiya û Swîsra hatine nîşandan, wî şiyaya karê xwe bigehînte Galeriya Hunerî li Arlington, Galeriya Foundry û Mozexana Ackland ya hunerî li North Carolina û li bere li meha sê Adarê jî li Koleja Virginia digel jimareka şêwekarên dî pişikdarî pîşangeheka berfireh bidin. Belê temaşevanên hêja şarezayekê bernama xwarina cîhanê ya Netewên Êgirtî dibêjtin eger xelk bermaya xwarina xwe vebir biketin eve dê xwarin ji bo milyarek xelkê birsî li cîhanê paşeroj bidin. Rêxistiya Xwarin û Çandinê ya Netewên Êgirtî kempênek dest pê kiriye ji bo kêmkirina milyarek û 3 milyon tonnên bermaya xwarinê yan jî xwarina ku pûç dibitin her salekê. Rêberê tîmê Rêxistiya FAO dibêjtin sê êkiya xwarina cîhan berhem dînitin bi nêzîkî trilyon dolaran yan pûç dibit yan ji ber her egereke hey nagehte xelkê. Robert Van dibêjitin nîveka wê li welatên pêşketiye û çarêka xwarina pûç dibitin besî têrkirina 879 milyon birsiyane li seranserî cîhanê. Kempêna Netewên Êgirtî bi mebesta vebirkirina bermaya xwarinê ye li welatên pêşketî hember alîkariya welatên hejar. Jî bilî wê parastin û gehandina xwarinê ye ji bo xelkê pêtivî pê hey berî pûç bibit. Belê bînerên hêja hûn dikarin vê bernameyê li ser malperên Dengê Amerîka û li ser Facebookê temaşe bikin. Bi hîviya demên xweş em ê li heftiya bê jî carek din bêyne xizmeta we. Heta wî demî her şad û bextewer bin.